Dema em dinirxin jenbe herî dawî salên herî dawî de belkî qetlê am û tundiya li ser jinê herî zêde bûye. Ji ber ku tecrid pir giran bûye, girêdayê ve ye. Yani miting tevlîbîna mitingê jî yek emîn şikênandina tecrid heye. Yani bi dengê xwe derêxistina deng pêwîst e tecrid bê şikênandin, pêwîst e em bijîtine müzakereke bê dest pêkirin. Ji ber vê jî herî bêhtir pêwîst e jin li wê rojê xwedî derkevetine, sêzdeh mehê xwedî derkevetine. Jin û gelê Kurd pêşengiya sêzdeh mehê bikitine ji ber hemû qadên jiyanê de jiyana jinê, jiyana gelê Kurd, jiyana em bijîtine tevgera gelê Kurd bin xetereke mazin de ye. Ji bo ku dengê xwe bilind bikitine ve tecrîdê bişkînin, ev mîting ji bo me pir giring e. Em bawer dikitine bi hezara kesiye bihereketine qada mîtingê, her duruşmaya ku li qada mîtingê bê avêtin, ji bo ku em bijîtine dîwarên tecrîdê bişkênandin, yê duruşmaya herî giring bitine, yê herî pêwîst bin. Tecrîdê em serxwe milletê Kurd zilm bînî, em zilmê sasayê xwe dibînî. Nohêlin em jiyana xwe toza rêve bibin. Nohêlin em derdikevîn ber derî tecrîd, bîme polîs li bin, tonzêr li bin, zarokê me li tirsînin, me xwe li tirsînin. Jiyana me toza rêve naçeş bûyî tecrîdê. Peşa rojo me medbe em bongi milatê xwe dikin, hemî destê xwe bidin yek. Têk de em biçin Diyarbakir, em vê tecrîdê ser xwe rake, dengê me bikevin. Yani dinyayê cîhanê bilav bibe, heta îmraliyê jî biçe, ev tecrîdê ser me û serokê me rabe. Gelê butanê banga aziya me heye, her kes yani bimeşin, bikevin دیار بکر ام وی دست خواب دن یک دو ام جبوی وی متینگ خواه پیش بخن از رنگین آنوک جوان اک والد پارزم جبه دارم وگ جن اکی کرد وگ جوان اکی کرد تجرید تنکرنا گلی تجرید پشاروز تاریخ کرنا تجرید ریا جنی و جوان قد کرنا ام دو بیجن ما جوان دست بکریه ام جوان خلاص بکن ji ber vê yekê pêşengî ciwan û jinin. Dîtin pêk ê, piştî hev dîtin pêk hêd gelekî pirsgirêkê gelê Kurd ve ê çareserkirin. Ew rêya demokratîk ve bitin û têkiliyekî çê bitin gelê Kurd ve gihê vîna xwe. Her çar parça Kurdistan'a şereke düşvar pekti. Eğer ku hevdiyetin pek be takas rüya vişeri ve kutkirin. Weke jinek Kurd, weke cuanek Kurd, bangawazi ama li gele me botane em de bejin werin tevli mitinga meya aşti u azadiye bibin. Bangawazi ama li gele meye Kurd, gele meye botane em gisha diken. Sezde me heya, em bangawazi ama li herkeseke pe milyona em darbasi amede bibin denge me bisit hata girtigeha. Yani cuanek valat parizi, valat çavaş tere bejim tu ve tecite kabulna ki tu bere xwedî xweza me ya tecita ser girtîgeha me ya yani çavaş tere bejim wijdan kabul nake hedî yani çava dibêje wekî bin kêr gehişte hestî tu vê hêlê de hevalê me ye ciwan yani vê tecîtê jî xwe de rihê xwe de dibînin ji ber hindê hevalê me ye ciwan berê xwe de dina amedê vê tecîdê qebûl nakin ji xwe tecî rabe her tiştê te çareserkirin azadî ditêtin ve kevî ditêtin, dibêjin jin jiyan azadî, jin azad dibitin. Yani ev tecîtel ser girtîgeha rabitin, yani her tiştê te çareserkirin.